Ez dom pêdanê bi zîrekiya te dikem. Yûzesîf Rodamonî wek mamostayê xwe yê mezin danît. Ez sipasdarê te me Binyamîn. Eger te pîçek ji wê bo şehiya Yûsifî tijî nekiriba, a xem û kovan min kujin. Ez supasiya wî Xwedayê dikem ew ê ew şiyan dayne min ku ez xizmeta pêxemberê wî Yaqûbî bikem û rêzê lê bigirim. Ka tu bi def min dadê. Ha bigire kurê min. Bîra te têt leya. Yûsifî jî wekî Binyamînî demê gazî te dikir gote te dadê. Ev ê 11 sal ser wê rîdanê veçûn û heta ev rûke jî bîrhatinê Yûsifî li ser ezmanê te neçûyîne bab. Erê ma ew dem nehatiye ku tu wî ji bîr bikey? Bîra te li wê xewnê têt ew e Yûsifî dîtî. Erê bîra min têtin bab. Ewî di xewnê de dîtbû tu û dayika min û birayê min bo wî çûne sicdê. Ew sicda henê ew e ku dê Yûsif ser min û dîngeha min hemiyê kevît. Raman ew e ku dê Yûsif bite cîgirê min. Guhê xwe bidene min ez şêm hindek kurê xwe ji bîr kem. Belê naçê bid ez weliyê Xwedê ji bîr kem. Erê ma ya ber aqila Xwedayê mezin hindek pêxember û baş tê danîn ser hindekê dî? Belê. Ew pêxember ew ê hemî hîvî û omîdê pêxemberê dî ser destê wî bi cih tên û dirist bin. Û ew pêxember e dê bite cîgirê hemî pêxemberê dî. Yûzarsîf, kurê min, min çi kur nînin. Ev ca min wekî bavê xwe bidane û eger arîşey bo te çêbû bêje min. Her xwedayek nehejî peristinê ye. Her xwedayek nehejî perestinê ye. Viya bît Xwedê ji xelkî zengîntir bît. Viya bît Xwedê ji xelkî zengîntir bît. Yê zengîn e bi cih û erdî. Yê zengîn e bi cih û erdî. Ewî çi minet bi xwarinê û nivistinê nîne. Ewî çi minet bi xwarinê û nivistinê nîne. Hemî bûne wera pêdivî bi wî heye. Hemî bûne wera pêdivî bi wî heye. Hemî bûnewer bê şiyan û lawaz in. Hemî bûnewer bê şiyan û lawaz in. Tenê Xuda ye yê ji hemiya zengîn. Tenê Xuda ye yê ji hemiya zengîntir. Ev ên berê xwe dane çi? Ma baş ew e çi kar nînin ên bikin. Kesî ku we nebîne. Her bûnewerekî pêdiviya bi wî hey. Her bûnewerekî pêdiviya bi wî hey. Cihê xwe nelivin, dê nû ke zivirim. Rêzdar Potîvarî, karek bi min heye? Yûzersîf, şîretkarê koçkê rêzdar Honîfer yê li ser textê nexweşiyê û bi wî gelek kar û barên koçkê yên mayîne bê ser û ber. Lewma divê tu şîna wî wan kar û barên koçkê bi rê ve bey ta ku ew sax bît. Û tu çi dikey li vêrê ha? Min, min, bibûre ezbenî, bibûre. Ez dizanim ku hûnî vê riyê nexweş e. Ez çûme seredana wî. Yê piştrast be ji min. Di hemî şiyanê xwe me zixim bi wan karê te ji min daxwaz kirîn. Ez jê piştrast im û ez dizanim tu dê evî karê hev baştirîn şêwe encam de Yozersîf. Ez supasdar im. Ev hemî ji başiya hizirê te ne. Ji Ewropê ve Yûzersîf dê kar û barê koçkê bi rêve şîna hûnê dêrî. Çi ye tu bar nakê? Min vî guhê gulê bû û bi her du guha û bi ezmanê beriz podîvarê min gulê bû. Bila te barî bihebî. Nîmîsa bûy ev çendeya gulê bûy û ya piştrast be ew dê bî te şîret karê kuçikê şîna hûnî verî. Manî keş wî çêtir nîne ma ne wisa? Hûnî verî nexweş e. Ji ber hindê Yûzersîf dê bi hemî kar û barê di kuçikê rabî. Ka bêje te çi got? Te got Yûzersîf? Erê Yûzersîf dê pê rabî te. Ê gelek baş e. Deng û basekî xweş bû. Berpirsê lênangehê? Belê rêzdar Yûzarsîf. Min got bo te rêzdar hûnî vêriyê nexweş e. Da tu xwarineka xweş bo amade key. Xwarin ya amade ye. Ez dê nûke virêkem. Hîn bo çi karê xwe nakin? Erê we çi kar nînin? Bibore rêzdar em dê nûke çîn. Bibore rêzdar. Dikî ve çin. Çi diyar bû cenabê Sînohê? Her wekî min gotiye hewe. Vê tin hîn xwe berhev kin bo xatirxastina wî ya dumahiyê. Çi ji destê min nahêt bike. Erê me çi hêvî nînin? Tiştekî bike rêzdar Sînohê. Ew gelekî bêhêz bûy. Neşêt xwe li ber vê nexweşiya giran bigirî. Bigirî. Nîveka qefesa singî wî ya tijî bû ji kulka û rişna xînê. Ev demekê dirêj e min çi pê zanî ser kar û barê di koçkê nînin. Kes nîne ji bilî te biçêt kar û barê di koçkê biket û rêve bi Yozarsîf. Xwe netirsîne. Ya pê diviya ez ser te tu bêhna xwe vedeyî da zîka sax bû berdewamiyê bide karê xwe. Ez natirsim ji ber koçkê û tiştê tê de. Belku ez peşîmanê jiyê xwe yê berze me. Ez geşme dîmahiya jiyê xwe û min bi xwe çirêkên baş nehilbijartin Yozarsî. Ez bêjim ez dizanim ka bi diristahê merema te çi ye. Bizana te demiyê may. Tu dişê ya dirist bi xwe hilbijêrî. Baş e. Çi, çi, çi ya pêdiviye ez bikim? Berî dem ser ve biçît Yozarsî. Erê te baş hizira xwe di vê çendê de kiriye? Ev e serê 11 sala ye ez hizira xwe di Xwedayê te de dikim. Ev ji wê roja min tu nav koçkê de dîtî ez ê dûmayîk hatîm dûmayîk. Dûmayîk hatim berê xwe dana te de. Tenê tenê bêje min ez çawa reftarê bikim çi li ser min pêdiviye bikim. Min vêt mîn me bi tenê digel hûnî vêrî. Eger ev e 11 sal bî tu hizra xwe di Xwedayê êkane de dikeyî. Anku tiştake peristanî. Li te pîroz bît. Ev ji demekê dirêj e demê ez mame tenê min te aşûyî dikirin. Erê hûnî vêr ma tu nizanî baweriya te bi Xwedê timam nabîtin. Heta te bawerî pêxemberê wî nebît. Ez dûdil nebûyme beramber wan. Kengî dê wa baş niyasin kurê min. Adem pêxember ew bavê hemî mirova ye û êkemîn pêxemberê Xwedê ye. Û Yûsif jî vî serdemî de dumayîk pêxember e. Yûsarsîf. Kapîçe demî bide min. Erê Yûsuf navê te ev diristayî ye. Anku tu pêxember î. Yûsarsîf. Ez hîn dixwim Xwedayê kane. Eger ev aneke berîneke min zanîba ez do bariyê teynim. Hûnî vêr. Erê tu ne viyana xwe ji bîr û bawerê ser da çûyî û berze û xwedawendê di bêgiyan de diyar kirin? Erê. Pîroz bîtin. Tu bi xêr hatî bo karwanê takeperesta. Berî çend salekê dikê min, min pîroziyê dîvelanket amûnî dîtin gel Potîvarî. Min dît çawa ewa peristina wan peykerat kire ewê wa bi xwe bi dest dirist kirîn û herwesa wana bi pîrozî berê xwe da wan peykera. Û di wî demî de min sozeka mezin da Xwedayê xwe, ez bi tundî beramberî wan hemiya birawestim. Ez dê gelekî dilxweş û şad bim eger tu biyê êk ji berhemê di xebata min. Ez gelekî keyfxweş im. Yozasîf. Erê, lê Xwedê min qurtar kir ji agirê dozexa xwe. Eger ez nûke ji vê dinyayê bakem jî. Yê piştrast be. Ev e soza Xwedê ye. Ew ê qurtalbûn bo her bendekî ya nivêsî. Eger xwedî mahiya jiyê xwe jê bizivirî. Ev ca bi xwe lava bike hûnî vêr. Dilovaniya Xwedê ya bê sinûr e. Tu bi xêr hatî şîretkarê koçkê rêzdar Yozarsîf. Baş e kê gotiye hewa ez şîretkarê koçkê me? Hevaliyê dibêjin tu yî şîretkarê koçkê. Silavin te bin Yozarsîf. Silavin Xwedê jî ser hewa bin. Hind xelet in. Hêşta hûnî vêr şîretkarê koçkê ye. Ez pêş hûnî vêrê ve hindek kara bi rê ve dibem heta ew sax bîtin. Ev çendeya seyr e. Xatîna min e Zuleyxa berê xwe dide te çi? Ez? Nexêr, berê xwe nademe çi tişta. Yuzersîf yê bûye şîretkarê kuçkî yê nî. Bes çi nizanî? Tu dizanî te gelek sinor bezandin Kalî Mama û bênfirehiya min ya berdewam nabît ser axifnê te yê dijwar. Leşkerê Amûnî roj bo rojê zêde gaviyên wan zêdetir lê tên û dihî ya bi ser rexekî Nîlî de girtî bi navê Amûnî. Û ya nexweştir ev rûkê hendek keçikên can û genc bi zoriyên girtîn û îneyne perestgehê ji.